ev gundekî marê yê Herêma Efrînê ye ku warê hejmareke mezin ji Kurdên Êzîdî bûye. Mal hîn li cihê xwe ne, lê piraniya nişteciyên wan êdî ne Kurd in ne jî Êzidî ne. Ev gund nimûneyek e ji valabûna Herêma Efrînê û herêmên din ên Rojavayê Kurdistanê ji Kurdên Êzidî. Di raporekê de ku ji aliyê herdûsaziyên hevdestî ku navenda wê li bajarê Qamişlo ye û rêxistina Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê ku navenda wê li bajarê Strasbourg ê Fransayê ye, amarên hûr derbarê rewşa Kurdên Êzidî li Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên ku li dijî wan hatine kirin, hatine belavkirin. Li gor rapora hevbeş, heftê û 4 gund û komelgehên Kurdên Êzidî li Rojavayê Kurdistanê hene. Ew li her 5 herêmên Efrîn, Hesekê, Serêkaniyê, Amûdê û Tirabespiyê ne. Hejmara Kurdên Êzidî di navbera 5 heta 8 hezarî de bûye. Niha derdora not ji sedî ji Kurdên Êzidî koçber û penaber bûne. Orhan Kemal, koordînatorê saziya hevdestî, ji tora medyayî ya Rûdawê re got di raporê de binpêkirinên çend serdeman li dijî Kurdên Êzidî hatine belgekirin. Behsa zulm û zordariya guhdariyama dîrokê der heqê wan dibûyî û herwiha li ser dema rejîma Sûriyê got tipê Nasîn bi mafê wanî yasayî hundirê distûrî ditine bû û piştî dagirkirina deverê li Efrîn û Serêkaniyê ji aliyê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriye ve gelek tehdît wan hat, gelek deverê wanî olî û pîroz hatin wêrankirin, gelek kes ji wan hatin girtin, hatin kuştin, gelek gundê wan talan û wêran bûn û herwiha ji gelek kese hate xwestin got tevlî ola bi simatiyê bibin bi darê zorê. Rêveberê rêxistina Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê Bessam El Ehmed ji Rûdawê re armancê amadekirina vê raporê diyar kirin. الهدف الأساسي من التقرير هو تسليط الضوء Armanca sereke ya raporê zelalkirina rewşê li ser siya gefên Tirkiye û binpêkirinên ku li dijî Êzidiyan hatine kirin. Li ser asta siyasî, raporê daxwaz kiriye ku peykerê Komîteya Destûrê bê guhertin û Êzidî bên tevlîkirin û di danûstandinên siyasî de bên beşdarkirin. Di dawiyê de rapor pêşanî hejmarek pispor û şarezayên Êzidî hatiye kirin, da ku encam jê bên girtin û pêşniyar bên dayîn ji bo aliyên peywendîdar wekî Yekîtiya Ewropa û welatên Xwedîrol di dosyaya Sûriyê de û neteweyên Yekbûyî û Encûmena Asayişa Navdewletî. السوري ومجلس والأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي. Ji bilî velakirina herêmên Kurdî yên ku ji aliyê Tirkiye û opozisyona Sûriyê ve hatine dagîrkirin, mezargehên Kurdên Êzidî jî hatine hilweşandin. Her wiha goristanên çend gundên Kurdên Êzidî li Herêma Efrînê hatine têkdan. Hüseyin Umer, Rûdaw.